Temaşevanê me ezîz, vê carê jî ax welat berê xwe daye herêma Tirba Spiyê. Ji vê deverê jê re dibêjin Sinciq. Lê em bêjin li gelek gund li vir hene. Yek jê gund ev jê re dibêjin Şêbaniya Naîf. Ji ber ku sê gund bi navê Şêbanî li vir tê naskirin. Li her yek bi navekî wan din jî heye. Temaşevanê me, me xwest em derbasî vê gundî bin. Lê taybetmendîk vê gundî heye, Kurd û Ereb bi hev re jiyan dikin. Gelek behsa vê gundî bi xweşî dikin. Rastê jî dibêjin çanda wan hemî yek e. Bi hev re biratiya wan, cîrantiya wan gelekî xweş e. Ev gund dikeve navbera em bêjin bajarê Tirbaspiyê û bajarê Qamişlo. Kerm bikin em bi hev re Şêbaniya Naîf nas bikin. Temaşvanên me, niha em derbasî oda mîvana bîne. Jixwe oda apê Ebdurrezaq e. Ew muxtarê gund e. Merheba. Ehlen û sehlen. Sax bê. Em hîro mîvanê we ne. Em dixwazin gundê we jî nas bikin. Şêbanî. Sax bê. Ev gund kî ava kirî? Dîroka vê gundî çi ye? Yani mezinê we kî bûn berê? Em hinekî behsa gundê we bikin. Ema erd tabiî şelalê dende. Kelkê me. Dûvra bavê me ava kir. Bavê te navê xwe çi bû? Nayfê Şelal. Ji ber wê dibêjin Şêbaniya Nayf. Ji ber wê dibêjin. Belê. Belê. Gundê esasî ê Baxir. Wextê kelkê me mir her kê hate gundê xwe. Ev ne sala 1938. Yanî 1938 de ev gund çêbû? Ew gund sala 1950 çê ava kirin. Bavê vî camêrî cihê xaniye cet çend bavê vî zilamî. Navê xwe çi bû? Navê wî Silêmanê Osî. Yani destpêkê kalkê te em bêjin li Şêbaniye em bêjin Xerbî ew rojava re nûştibû. Dora wefa dibê emrê xwe dike, emrê Xwedê dike. Piştre layê wî tê vir, nayf tê vir. Ne. Û ê di jî Ê di jî ê amê wan avê wî Mihemdê Denda. Êdî Şêbana Sisiye ê Dirixtel Marûf. Ewna ê Mihemdê Denda amê bavê me. Bes ê xurt bû ke helkê me. Navê wî Şelal bû. Şelal bû. Ew hemû erda ew girt. Hûn ji kijan eşîrê ne? Em mezinê cewalan e. Em axayê cewalan e. Weke tu dibêjê mala Mennan Aqa li Efrînê, em jî li vir aqayê qewmê xwe ne. Aqayê cewal e. Gundê we gelek li vir hene? Bi Xwedê gundê me Hiştaya û Bareş. Piştî gundê Himara gundekî heye navê wî Taya. Hiştaya heta bigihê hidûdê Şemera ew hemû ê me ne. Ji xwe em bêjin Apê Ebdurezaq bi xwe tu jî Ereb e? Naam. Ne. Belê. Niha di gunda Kurd û Ereb hene. Ê wellahî xelk gihane hevdû bi biratî, bi mihebet, bi rastî bi hevdû re dimeşîn. Berê em ê em ê çine emaqa. Hinek ji melaka te'dê fellaha dikir. Fellaha dihatin cem melakê û got te'dê fellaha nakî. Berê felah weke çûk nizanê cihê wî li ku dê ye. Fe ê got qedrê felaha digirt felaha dihatine cem. Yanî melek zor e ne li ber yanî zilmê li felah nedikirin. Û bi biratî bi hevdû re dieyîşin. Û û bi efraha û bi ehzana bi hevdû re bûn. Belê. Yanê nam rastî jî bala min kişand yanê gundê we me got Kurd û Ereb ne. A bi xwe tu Ereb e tu Kurmancî baş diştexilê. Kurmancê te xweş e û em bêjin Kurmanc jî bi Erebî xwe xweş in e. Ana Kurmancê vir Kurmanciya xwe winda kirin bi Erebî diştexilin. Te baş berê me binin Apê Ebdurezaq çi dibêje? Dibêje yani bi xwe Ereb e bi bes bi Kurmancî baş diştexile. Lê dibê Kurmancê vir Kurmanciya xwe ji bîr kirine bi Erebî diştexile. Ew jî rexnak bû yani. Ya ehlen sehlen. Sağ ol. Dûra em bijin bavê te hat vir gund ava kir. Destpêkê vê oda bû li odak din bû. Oda dîn bû. Oda dîn bû. Oda dî ket tişe ax bû û ser Hefîr berê çêkirin ji bo nage nim. Li ser hefîre ava heta bi nimrê şika trênê xistine bin kerpîçe û nezilîn. Xwedê wa hidayet nekir ji bona çimento çêkin. Û em ev xurfe çêkir. Berê zilamê gund hemî dihatin vir. Erê wella. Zilam Zilam sibeha dihatine qehwê. Her sibe dihatin vir. Her sibeha dihatine qehwê. Heta saet bê nih wê çine mal şuxlê xwe kin. Got bû esra em dihatin. Şev talîxila xwe dikirin heta saet 11. Yani her her şev jî miletê vir dihat civata xwe li vir bû. Soba. Mezinê gund li vir bû em bêjin. Lûks hebû, kehreba nebû. Sobayê mazotê dima heta saet dozdehê şevê pê ketiye. Hinek bi Xwedê hinek jê li odê dirazan neçûne mala xwe. Belê. Ji xwe temaşevanê me wek me xuya kir êdî çawa ev gund ava bûye û çawa xelkê vê gundî dihatin şevbêrgê xwe li vir derbas dikirin. Lê min yekî din ji te pirs tişkî ji te pirs kirim em te nas bikin navê te bi xêr. Navê min Ebdulhemîd Silêman. Apê Ebdulhemîd, em hinekî behsa eşîreyê gund bikin. Destpêkê em bêjin nayif ji kijan eşîrê bû wek Apo gotî? Cewala. Cewala, temam. Dûra em bêjin eşîrê hatine kî ne? Hene Cewala xwe li vir hene û Qirnama hene û Kurmanc hene. Dere dî Kurmanc in. Niha Kurmanc çend eşîr ne? Kurmanc em Helmî hene, Dilmemika hene, Hermêsî hene, û botî hene Hecî Sêmanî ne. Her çar. Her çar hene. Niha gundê we çend mal ne? Dor 65 mal heye. 65 mal. Em miletê gundê we hemî di gundan ne lê em bêjin çûne bajara jî hene. Xwedê hene çûne bajar û axlebet gund de ne. 65 mal ha avakirî di gund de hene. 65 mal. Em ê behsa em bêjin edet û teqlîd bikin yani mesela em ê jî niha di gund de me got kurd û ereb dema dawetekê li vê gundî çê bibê çawa mesela jî wek hevdin e. Xwedê got dawet çê dibê kar û zindanê ne ya kurmancan e ne ya ereba ya. Mesela wê du mitriba ye yekî ereb yekî kurmanc. Yani du hunermend yani daweta kê çê bê kurmanc li ereb in yek kurmanc e yekî ereb e. A wile yek kurmanc yek ereb lê dixê ji wan re wek kar û daweta yekî ji gund de kamil. Belê. Erê. Û ji xwe em bêjin dawetê we berê çend roj bû û niha çend roj in? Berê tê bîra me, berê em ez ê bêjim ya birayê me heft roj a. Ji înê heta bi înê dawet bû. Ji înê heta bi înê bû. Yanî her du jî kurd jî û ereb jî? A a heft roj a. Berê zemanê mesela beriya 40 50 salî ha 50 sal. Na jê vir din ha hatiye sê roj a û du roj a û ha hatiye roka tenê. Anha roka. Belê. Û em bêjin behsanekî dibistana bike, medresa bike. Di gund de medrese heye? Di gund de pêşî medrese hebû. Dûv re ji gund derxistin birine şixulê sê du kîlometr dûrî gund kirin. Ew bêje tulab ji vir çûn du kîlometr dimeşîn. Niha lîse hatiye gund. Medrese niha hatiye gund. Ha. Baş e. Em hinekî wekî din ji xweza te hûn dixwazin tişkî din zêde bêjin. Yani belkî em nepirsîn û tişkî din bêjin. Xwedê gundê me gelkî baş e. Em îhtirama hevdû digirin û em bi wacibatê efraha û ezayê bi hevdû re bi rastî re dimeşin. Ne bi hîle û fenne. Û. Yanî çiqasa baş e dema em bêjin xelkê gund ji xwe dema mere dibe gund yanî wê demê de mere dibe yek aîle, yek malbet, yek eşîr yanî yanî çiqasa hebê ji ber ku şan û şînê mere bi hev re ne yanî dawat jî bi hev re û mirî jî bi hev re çiqasa baş e û xasta em bêjin însanê mezin berê yanî a niha jî maşallah heya niha wî mezinê vê gundî ne yanî. Elhamdulillah, elhamdulillah. Xwedê îhtîrama me li cem ehlê gund gelkî baş e. Bes em jî em jî îhtîrama xwe dikin ha. Tihterem nefsek tihteremek en-nas. Fe gundê me gelkî baş e. İnşallah jê tim baş bibê. İnşallah ji wînê tim bi hev re xweş be. İnşallah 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 ala tol baş bê. İnşallah daim wê xweş bê. Xwedê em bi hevdû re fen û hîla nameşin. Em bi rastî re bi hevdû dimeşin. Baş e Apê Mixtar gelek spasiyê te dikin. Seheta we jî xweş. Gelek spas bi we jî. Sax be seheta we. Temaşevanê me em li gundê Şêbanî ne. Çiqa em hatine cem du dayik Şêrîn ji rastê jî. Dayika Hanî. Dayika Hanî. Navê te bi Ez Şêrîn im dayika Hanî me. Yani min şaş negotî. Min got Şêrîn? Na Şêrîn. Erê wella tu sax bî ya Rabbî. Çend zarok te hene? Bi Xwedê çar kurk in şeş keçik in. Maşallah. Giştî zewicî ne ba te hene? Bi Xwedê keçikek li cem me heye. Ew tenê? A vê dîm zewicin. Erê wella. Delaliya malê hewa. Erê erê maşallah û gelekî jî em pê ve mieleq in gelekî. Xwedê we jî. Navê te bi xêr? Henûf. Henûf. Niha di gundê we de Kurd û Ereb ne? Tu Kurmanc e, tu jî Ereb e. Ne? Ser çavê min. Tu keça gund e? Bi Xwedê ez ne keça gund im. Ez bûka gund im. Tu ji kijan gundî ye? Ez Sîha me. Sîha. Sîha biçûk. Ha Sîha biçûk. Hala nêzîkî we. A a ne gelkî dûr. Tu dûr neçûye. Na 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 hemdillah. Erê wela. Tu? Şêbanî. Tu keça gundî jî ne? Baş e. Gelek kêfa we ji dara re tê? Erê wella gelekî jî me çi ji dara û gula xweştir heye. Ez gelkî bo eve mieleq im. Tişkî din jî ez dibînim kêfa te ji cîrana re tê, ji mîvana re tê. Erê wella elhemdillah bi Xwedê ez ji kesî ene aciz im. Subhanallah hemi ê erê rast e me li bavê me li deverke dîne bes îro min nav wa de ne em bi hev re tîfaqa me yek bê bêhtir ji xeyrî ev ehl in. A ê gund ehl in. A. Ka ji bo temaşevan bînin bînin temaşevan me mîvan gelek li vir hene. Ji xa gî jinê gund in. Erê a a a ê gund in heme ê gund. Erê. Erê. Merhaba ji we re. Giştî baş ne? De inşallah tim baş bin. Em wa car din werin ba we. Ka kêfa we ji dara re tê, kêfa we ji cîrantiyê re tê, ji hevaltiyê re. Elhamdulillah wala kêfa me ji cîrana re jî tê û ez êm ez kefîlê xwe me. Ez ti kesî neadizim. Ez hiş hemika dikim. Wala xortê gund weke kurkê min in û keçik jî weke keçikê min in û bes tîfaqa me gelkî elhamdulillah em bi hev re baş in. Heta niha em baş in înşallah îlelebed wê baş bin. Înşallah wî ne tim baş be. Erê wala em bi hev re Yani ana wî ji hev re baş bûn. Zarokê we jî İnşallah bizna Xwedê erê wela inşallah bizna Xwedê me Herkes edeba mala malbetê ra dike. Ebed ebed ew wilo ye erê. Herkes wek dayika xwe bavê xwe derdikeve. İnşallah bizna Xwedê erê wela. Tu jî ji gula hez dikî, dara hez dikî. Kêfa te jê re tê? أحب الوريد أحب هسه حوشي كله ورد. Mala te giştî dar ne gul ne؟ نعم دار وقلن وقياه كل شوية حوش مطشوش كله حوش. Pezê we jî heye؟ نعم. Tune. نعم. Çi ecîb e ana em bêjin Ereb gelek kêfa wan ji pez re tê. هل قبل يحبون الغنم وهالشغلات بس هسه احنا ما بقدرة نجيب الغنم وهالشغلات ما عندنا غنم بس عندنا حوش نشتغل بيه على الورد Çi karî dikî di gunda? بالبيت بس بالبيت. Erdê we hene? Ah. Baş e. Ka em hinekî werin ev mala te ye. Te darê hinara çandiye. Maşallah erê. Şîrîn e, tirş e. Wala ê şêrîn in. Şêrîn e. Erê. Maşa her tiştê te şêrîn e. Wey tu sax bê ya Rabbî. Xwedê emrê te dirêj kê. Xwedê we biwefqînî. Elhamdulillah. Ka min hinekî bimeşin. De meş. Erê. Ka em bimeşin. Erê. Bîra we jî heye ava we? Erê bi Xwedê bîra me jî heye. Erê wella û elhemdullah ava me baş e. Erê ka em li vira bisekinin. Ka. De kêfat. Ka wer vira ha. Tirî te jî heye. Erê erê tirhêm jî heye elhemdullah erê. Tirî jî heye. Wallah ez ne goş kula tirih û hinara wa bes ez hişî nayî dikim. Erê walla yanî kuflet cem e nemaye go yanî em ser tişta bifikirin. Erê walla. Erê. Na em bêjin zarokê te jî wek te hilo ji hiş dara dikin û. Bi Xwedê hinek ji we. Hinek ji wan. A hinek ji we. Kijan navê wan çi ne jî hez dikin? Bi Xwedê ev keçika min kanî weled nizanim. Navê xwe çi? Ka hêdî ka bişê were? Erê. Ka. Ev keçika min weled belkî dixênî de bê kon fedî bikê werê nizanim. Ew gelkî hijdar û gula dike. Navê xwe çi ye? Wesfiya ye navê. Ka Wesfiye kanî ye? Wa Wesfiya. Ka wer hijdar û gula dike keça? Ka hinekê ya de xwe pişê de bide ka min ca de pişê de were. Wela gelekî gelekî hijdar û gulawa dikê. Erê wela ne xerîb bû li dew jî. Mêra û sê zarokê hene niha mêvanê min ez gelkî mebsût im. Îro zarokê te jî ba te ne? Ha erê wela. Na êl zewicî ne? Ya ya zewicî yek li cem min e. Yek. A. Zarokê te? Zarokê min keçikek cem min e. Cem û çend ne giştî? Şeş keçik in, çar kurik in. Xwedê gişta bêre. Xwedê we jî bihêlî. Baş e. Erê wela. Ê te jî zarokê te çend e? Seles welad û ses benat. Yani sê law sê keçik ne? Ey. Ecîb e tu bi kurmancî vir ne elmî. Ji ber ku kurmanc ereb gî bi zimanê hev dizanin. والله ما نختلط هالكثر بس اكثر شيء احنا نميل على العرب نحكي بالعرب. Kurmancî tu zanî tu fêm dikê. Bes tu nizanî wergirî. Baş e. Karê we berê çi bû di gunda? Xwedê lawo wextê piçikakî wilo em hê baş bûn. Demeş. Xwedê lawo weka wextê dibê sewalê me hebû elhemdile çêlekê me hebûn pez hebû zarok hemil doran bûn em jî ciwantir bûn a û piştî halo ev ev çîka ha kete dinyayê de em je bela bûn. Erê wala. Yani erdê we jî hene? A elhemdulillah erdê me jî heye. A. A. Te xandiye? Na walla. Te neçû medreseyê? Na na na. Bavê me digo digo ne hez wilo nedikir. Digo guneha. Neşt em em pênc keç xwê hebû. Bes keşke Evet kurik dixistine medreseyê bes em nedixistine medreseyê ya vê cenha em çiqa Belkî em ser xwendinê ez hejê dikim. A niha maşallah em bêjin keçikê na hemî dixwîne. Erê mane ji ber wilo keçikê xwe em xistnê de heta ku hemka şa destan. Erê walla. Çi standine cama? Xwedê hineka jê ya îngilîzî dixwend ew jî standin. Bes mêr kirin re bena çûne derqehana dewleta devere. Yek jê niha Ya texdîrê xilas kiriye şehdestandiye va biçûkî cem e û evê dîtir hinek ji ê niha û deha wa gihane merhele na jî mêr kirin û çûn. Erê wala. Xwendin herî esas e, em ê bingeh insan bixwînê. Gelekî ez hiş xwendinê dikim. Erê wala bes me nexwend. Me qesa te bi dest te de, te çi bikira? Çi bikira weka dibê aha piçik pelekî go xwe her bê ez ê aha halo ez jê dikim ez ez bê ber xweşik bî. Ah. Wilo ziwat zeynî. Çê dike berê? Berê. Yani mesela ji dayikê te bavê te wana dar diçû. Bavê min hijdarat kir. Ah. Dil bavê xat yani. Ekîd. Erê wala. Bavê min li Tirka bû law. Ji ku derê bû? Ji Erbetî, Erban bû. Erban. A vê cehingî xelkê behsa eşîra kir got çi wî min digot ez Erban im. Got law wela em ne Erban in wela em Kîkan e. Ê min got wela em ha ji eşîra nîne. Kîkan e. Erê welay. Em bêjin herêma Dirbêsiyê. Ê bi Xwedê vê ce bi tebt ez nizanim. Ê min ji wextê ez bûme li Sîha bûme. A û el vir min mêr kir xeyrî wilo nizanim. Erê. Baş e. Erê. Gelek spasiya we dikin. Mala we va bê. Sax bê. Wê ser sera, ser çava. Ka vê cerûnê tiştekî vexwe nû herin. Xwedê emrê te dirêj ke. Temaşevanên me em li gundê Şûbanî dimeşin. Di vê gundî de behsa kesayetkê ji vê gundî kirin. Dibêje gelek kar dike. Bi erebî dibêjin seb'ekarat. Bi kurmancî dibêjin xwedî heftkara. Rastî jî me meraq em hin derbas cem wî be. Ji xwe em nêzî mala wî ne, sakî ev jî direktora wî be belkî. Ka em derbas mala wî bin, ciyê wî kar li vir e. Ka dê em hev re nas bikin. Apê Xelîl! Merheba. Tu çawa ye? Tu baş e? Selamat. Dibêje. Ya ehla û sehla. Yît selamê. Çawan baş in? Gotin Xelîl ne? Me şaş negotin. Bavê Xelîl. Bavê Xelîl. Bavê Xelîl. Navê te? Brahîm. Brahîm. Ehla û sehla. Seyidna İbrahim Xelîl. Tehiyatî. Ne? A. Gotin gunda tu heft kara zanê bike. Wallah belkî 12 jî. Seb'a karat. Seb'a karat elhamdülillah. Şoxlê wan sê ya. Ne? Erê wallah. E wallah nizam wilo gundê we we gotin. Wallah wilo ya. Wilo ya. Erê wallah. Elhamdülillah. E baş e. Ha gelek cara em dipirsin cihekî dibêje wala ez karekî nakim. Şal tin ne nizam çi. Na Ama tu tu dibê ez 12 kara jî dikim. 12 kara şoxlê me şibeh belaş e bê heq yanî. و اه و ام اري والله ام شغلي عالمي يتقدين تشتكي شغلي قند دورا قنتين جمع ام شغلي واتكن يعني مخدمة اواتكن اغلبي بلاش يعني بنا تماشفان me çi got bê pere em kar dike. Bê pere a. Di gundê xwe de kar dike û bê pere karê gund dike. مصلحة ما جهة وام شغلي خود كن حمو اهلي محلي يعني. Belê pere tune bû. Bi rastî jî însanetî hebû, cîrantî hebû. Heta niha ê me zûlo ma. Wa tu yeqîn nekî sual bike. Yani berê di gunda yekî xaneyê xwe ava kira, gundî hemî dihat alî. Niha ne wilo ya. Niha bira alîkarî bira nake. Mixabin. Wilo ya. Mixabin. Belê willa. Li erebî dibe çi? Lilesef. Lilesef. Kurmancî? Mixabin. Mixabin. Tu kurmancê te ereb e. Xwedê mşekkel te divê çi ez kurmanc im ez ereb im. Wala na şexsiyet te kurda ye. Ê bi Xwedê bi esil em ereb in û em nav kurmanca re bûne û rakî fellahî jî di me de heye diya diya me ermenî ye diya diya me. Diya diya te ermenî. A ji ber wilo me bela xwe firotiye hesina. Ê bi Xwedê vê emrê yanî şev û roj di nav va hesina. Çi bêjim li Helebê çi digotin? Digotin tu dixwaze seyra xwe bisalihînê her cem ermeniya. Erê wilo ye. Digot wilo ê ermeni herî xweş. Erê şoxlê paqij ereba xweş çê dike. Xweş tê de nîne. Erê. Erê rast. Erê walla. Elhamdülillah. Niha tu çi karî dikî te got? Xwedê te dibê çi? Ez karê xwe dikim û karê ê Karê te çi ye? Karê min te dibê çi? Lhêm, teswîc, şoxlê xezana, ma xezana yanî bi rastî ji papora bigire heta bi traktora. Ev ê te. A çi ide lazimê ê dora me gundê min tê çi ide divê mifte bê wî ra ji şixulê xwe pê qedênê wî vegerênê ji min re. Yani em bêjin gundê we çi çi xara bibe? Ne gund tenê gundê dora me hemû. Û hemû. Hemû. Û pere tu ji kesî nabe. A na. Ebeden. Çiqasa baş ya. Yekî gundê me jû labe çiqa baş ba. Walla ez û loma. Ez û loma. Çi ide te dibê çi ide li cem me heye. Te dibê çi. الجمع هەیە یعنی یەک تێ مەثەلەن تشتێکی مفقودە لۆ چ احتیمال چێ صیناعەت چێ قامشۆ نابینێت چێ دەڤەرە نابینی تێ جەمل بینێ احتیمال ئەف قطعە بەرێ سه ساڵی مهلاندیە ژەکیرە لازم بوو وەختێ شغلی وی دمەشێ کێفام تێ یعنی پەرە بدێم ژی ئاز نافم انه va شغلی تا قەدە چاوە ژیان دەکێ مەسەن دەبەرە خۆ چ دەکێ چلو یعنی یعنی سەر چ دەعیشێ الحمدلله ئێمە شغلێم هەیە ترکتۆرام هەیە شغل شغلێن مەسڵحام هەیە Yani em bêjin erdê te jî hene? Xwedê erdê min erdê min jî heye şoxlê sê çar çuwale heye. Yani tu pê debara xwe dike ama tiştê mal bijî tu di mal de çi karî dike tu çê dike jî ew bê pere ye. Ew bê pere ye. Tişt ne hene ji te bêjim pere ji war dinê yanî heqê teklîf meselen ez vê xezanî çêkim ha ez ê bê xeyo îhtîmal 50 dolar jê daw dikin ez bê xeyo her elbekî sîxa ji min bêne û kevirkî ê çerxê û ez ê ji te Yani heqê destê xwe nabim. Heq heqê destê xwe ez nabim. Kehreba muweldet şixulê nim ez nabim. Her xeyo sîxê xwe bêne. Kebrê çerxê bêne. Ez ê ji te re zebitê. Gelekî baş. Du roj sê roj ez tê de şixulim adî. Ev oda te çi tê de heye? Bi Xwedê te dibê çi tê de heye. Tiştekî lazim e û ne lazim e. Ka were men oda apê İbrahim. Ne? Kerem kin ha. Dê. Kerem kin. Dê kerem ke ev jî oda te ye. Ka. Weke dibê şibeh emrên bû şêst sal teqrîben min emrê xwe li vir de qedand berê ez xort bûm cem bavê xwe bûm ser traktorê şixulê min niha ez bûm xwedê traktora zarokê min gihan ser traktora şixulê zehmet yanî ew şixul. Ê? Temenê te çiqas e? Ê me muwelidê 64 me. Yanî şêst sal. Şêst sal. Şêst û sal. Bes maşallah tu ser xwe. Elhamdülillah ê me hereka me heye. Niha şeveqê ez rabim tu şixulê min nîne. Culê şixul xwe dikim û ez dirûnim. Ez şixulekî ji bin erdê xwe ji xwe re derdixim. Û kerkeba meyzêne. Te dibê çi? Ûlo hiwayet û lê hiwayeta me ûlo ez nav hesina re bûm. Tişkê êlo fêr bû. Tişkê elimî kar. Ê xwedê ez çikî şexo elimî me. Tu cem xwe ûlo. Erê wella ez bi çûçkayî ez hiş hesina dikim. A. Di gundê we de mesela em bêjin berî te kesî vê kara nedikir. Xwedê na. Na erê mesleha ne dî li gundê me hene lê bes ev şixulê we heye hesnê we heye ema ev weke ez bê kerkeba yanî qut'ane hene ev seh salê we eliqandê yanî lê bes ez ne ez difroşim û ne ûlo. Wek çi mesela? Hema tedbîr çi yanî tedbîr çi heye? Yanî vêca tiştine kevn cem hene li deverke dî mistewde'ne dî hene. Yanî tedbîr çi heye? Ev hemî te kirîne lê ev te çê kirine? Hemû min daye hev. Yan dayî hev de. Ê xerab bûne. Xerab bû niha mesela yek çê sîna elo. Ê sîna mesela serê xwe va tişta nayê şênê divê du saet sê saet bişuxlî bê xeyav çê nabî. Tên ne cem min. Ê min vêca du roj, sê roj, rojeka ez pê dişuxilim divê ez çêkim. Çê dibê tiştek nîne û çê nabî. Tiştek di dinyayê de çê nebê tune. Eywa vêca ê min. İnsan serê xwe bêşîne. Ê pere dişuxilin wextê xwe nadeyênin. Dibê wela xeyo çê nabê ra ji dehriyeke nû bêne. Wilo ye niha wilo ye. Yani niha gelek insan bi perê xwe ji kar dikin, dikin minet. Na a a minet minet e a. Vêca ê me elhamdulillah wilo ji bo wan sê yani exlebê şixul ji bo wan sê ye. Zarokê te çend ne? Çar in. Lawik in keçik in? Lawik in du keçikê me hene û çar zarok. Çar Çar lawik du du keçik. Lawikê te jî zanin karê te bike. A ji mielimîna niha teqrîben ji min çêtir zanin. A lê bes ez ê me ez şixulim yanî ez nehêlim ku ew bişixulin mesela. Şixulek dê ez şixulim divê ez xwe biherkênim yanî. A. Tu kar bike. Wextê şixul mesela zêde çêdibe tên arî min dikir. Ew şixulê we ser traktora dişixulin ji xwe re. Mesela derdikevine mûsim ji xwe re yanî ji xwe re dişixulin. Û di do ji wa ji xwe esker in. A. Sirafê me ji bo zarokê te, ji bo malbata te em gelek spasiyê te Sax dikin. bê. Mît selam. Xwedê heft kara. Elhamdülillah. Erê wala. Gelek spasiyê Mît te. selamî ser çavê min. Ehlen Gelek ve sehlen. spas. Ser serê me hatin. Yala serê te Ya sax ehlen be. ve sehlen. Sax Ser be, çavê saet min. xweş. Ehlen ve Gelek. sehlen. Belê. Aha, sehra ki vir heye, îtfaiyê. Merheba. Ka vemirî, vemirî. Deng gelek tê, gelek. Ji bo temaşevanê me aciz nebin dengê ah te dî ha dema min baş bû. Merheba, çawa ye? Merheba. Çawa ye, tu baş e? Wer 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 wer. Aha. Vir. Tu baş e? Baş in sabê rehmet dê. Meclis Belediye Tirbespiyê. Tirbespiyê. Ne? Atil Marufa. Atil Marufa. Ah, li vir nivîsandine ji bo ez dixwînim he. Meclis Belediye Tirbespiyê. Yani em bêjin girêdayî bajarê Tirbespiyê. Tirbespiyê û Tirbespiyê be girêdayî bajarê Qamişlo re. Erê. Ah. Ka min kî pişê dibare? Navê te bixêr? Xalid. Xalid. Ev îtfaiye. İtfaiye. Îsal çawa şewitê hebû? Îsal zad ne kêm bû zad. Tune bû. Ah, kêm bû. Baş, şükür ji Xwedê re. Elhamdülillah kêm bû gelekî. Rastî jî temaşevanên me her sal em bêjin dibêjin agir bi filan genimî ketî. Belê. Agir bi filan jî ketî. Ne? Ah. Îsal tune bû. Îsal kêm bû, gelekî kêm bû. Yani hebû bes kêm bû. Yani ez karim bêjim mesahet kamil şolê deh çuwal deh çuwal nebûn. Ah. Deh çuwal erd nebûn. Li ku derê çêbûn ew şewte? Li gund çêbûn li cem me û li Farqînê çêbû. Di gunda tu ten em bêjin na em bêjin vir yanî Til Marûf tu tenê li kes dim te re heye? Muawinekî me heye. Tu di kes A em di kes tenê ne. Şofêr û muawin cindiya. Wî nava xwe ku dadigire? Em ava xwe li menhelê me hene li gunda gelek hene em dadigirin. Kîja menhel bê kîja li me çik bê em çin dagirin mubaşereten. Û em bêjin Xwedê mala kesî neşewitînê. Na li Hasûd xanek şewitî beriya Em dibêjin inşallah neşewitî. Neşewitî na elhamdulillah nebû tiştek ne wî sal a. Ama bes bişewitî telefon te dike. Telefon şev û ro ez Şev û roj. Şev û roj. Dema tu radizê telefonê dê ber serê xwe. Telefonê dê ber serê xwe. Şev bê roj bê saet sê bê saet çar bê telefon ji min hat divê ez herim. Çi rengî bê divê ez herim. Belê. Û hevalê te jî bi te re ye? Hevalê min jî bi re. Tu hin şofêrtiyê dikî? Tu hin şofêrtiyê dikî? Şofêrtiyê dikim. Û tu dema tu derve dimirînî jî. A. A. Baş e. Di çend sal em bêjin tu vê karê dikî? Ev teqrîben 5 salê. 5 sal e? Tu li ser îtfaiyeyê? Ser îtfaiyeyê me. Û ez fercî me deverna dî jî ez salekê çûme keşkê. Te çi kar dikir? Îtfaiyî bû. Ez ferzend. Îtfaiyê. A ez ferzend. Niha em bêjin di vê herêmê de çi qas îtfaiyê hene? Di vê herêmê de îtfaiyê me gelek hene. Gelek. Yani dema em bêjin niha dema mûsim tê dest bi em bêjin bi kar dibe mesela dema ge û ceh û genim dibe wê demê wê hazir in. Nuqteyê me cahiz in. Nuqteyê me gelek in. Erê. Focê îtfaiyê Qamişlo û Etfarizênê her nuqtekî îtfaiyekê dênê wir. A. Baş. Tu dixwazî tişkî bêjî mesela em bêjin xwediyê erd re tişkî dixwazî tişkî bêjî mesela çawa mesela parastina cihê xwe bike erdê xwe bike. Xwedê îsal bilexes îsal cewheriya me yî Til Marûf gelekî parastin kir. Gelekî parastin kir. Destê wan sax be yek bi yek. Sax be. Sax be. Binin hêza cewherî gelekî karekî baş kirî. Rastî jî me jî dî. Yani li Qamişlo jî, Dêrîkê jî me dî, li Dirbêsiyê jî, li Hesekê jî, li Kobanê jî dema em bêjin dema dest bi kar bû hêza cewherî em bêjin Kal û pîrên me ev emer temen mezin xortê me jî tê de hene, gencê me jî tê de hene. Wan parastina erda dikir. Destê wan yek bi yek sax bê. Destê wan jî sax bê. Karekî baş e. Ser çava. Ehle û sehle. Min xêr hatin gelekî. Tu ji kar tê? Tu derê kar? Ez kar tim a. Ez kar kî hatim. Ema wexta te nebêlê, tu kengî derê û kengî tê nebêlê. Ez dewamê xwe el Til Marûf im. Ez el Til Marûf. Sibe rabe derê Til Marûf. Sibeha ez çûme Til Marûf. Ille rojê îne Mesela utlima utla hebin. Ez heta ez bigim Til Marûf ku siyara min mirê ez çima wî karî. Tiştek çêbê şewatek çêbê ez çimê de. Baş. Şara çê nebe. İnşallah. Deste te Gelek spasiya te dikim. Derim xatirê te. Ser Temaşevanê me em li gundê Şîbanî ne. Em derbas cem di dayika bûne. Bi rastî jî me re behsa dayika bikê keda wan qey nayê ji bîr kirin. Ji ber ku hin hemê karê gund dikin, karê malê xwe dikin. Lê em bêjin gelek nexweşî û derman em bêjin wê re jî mûcid dibin. Yadê merheba çawa ye? Ehl û sehl sax. Navê te bi xêr? Navê min Cada ye. Ser çavê min. Navê te bi xêr? Zekiye Mihemed im. Ser çavê min. Em bêjin gundê we de em bêjin nexweşî bi destê we re hedibe? A a zarok a a zarok tî nan dîn me ser vê dirkawa. Jehrî dibirin. A a jehrî hat birîm la pişta hat firkênîm. Û zarok piçûçik min lozatê hat dikevin ez ê tê tênîm ez difirkênîm ji ber tiştê min diçî. A. Tu ji kê elimî mesela tu ji kê kê tu eliman? Xwedê ke Seyîd li gund bû li Sofiya bû kestê min de ku xwe min ez ê me sête da tê jayê ji heriya zarok Xwedê ehlê gund hemû tê. Xwedê pîrek tên zilam tên bê ber xêra dê û bavê min bî. Erê Xwedê. Em kî bi jehrî dikeve A tê cem min. Derve ji gund kes tê ba te? Hemû têne cem min. Gundê din derdora we? Xwedê carna ji Qamişlo tên. Quran. Bê Xwedê min ser tê te rehet dibin. Dê ber xêra dê û bavê me bî. Erê welleh. Niha nexweşê jehrê tu bi nan dibirî? A a bi nan dibim. Dê mesela dê havê dikeva. Tu çi jê dibî mesela dema min. Hema dilê xwe de dibêjim Quranê Fatîha dixwînim, sewa dixwînim dilê xwe de û rehet dibin. Erê bi Xwedê. Û a nexweşiya din çi bû? Lozatî zaroka ku dikevin lozatî wa. A a zeyt a. Erê bi Xwedê. Zeyt dikim û zû lozat firkînim aw di carka aw lo dikim Xwedê baş dibin. Yani dema iltihab digirê? A a. A a. Te em ê jin te zêtê lê dikî? A a. Wilo difirkînim hevra ewlo ewlo ke çika dikevine vir de û vir de tê qenc firkînim bê mana. Aha cakî du aha wilo dikim baş dibin. Erê bi xwedî. Û nexweşiya din çi bû? Ew nexweşik din ji te got? Na na ev hatin jehriyê dibirim Du du tenê. A û lozatkê zaroka dihilînim. Erê bi xwedî birayê. Niha tê destê xwe bidê kê? Hê? Tu dixwazî mesela ana tu ye. Tu dixwazî destê xwe bidê kê te dî? Hûn yek didin yekî ne? Te ji Seyîd girt. A jî hin ke gowerin bê em ketine jehrî te jî jehriya wa bin zilam bin pîrek bin. Zarokî te jî dibirin? Na na ez tenê dibirim. Tenê? A ez tenê dibirim. Erî bi xwe tî. Yani ew sedema wê çi mesela çima nagirin ew? Ew ji wek te. Na ew nizanin. Nizanin. Na ew nizanin. Te ew fêr neke te neelmandine. Na bi xwedê min neelmandin. Ez heta ez ba halo çi dikim ji war dibirim. Bê ber xîra me bê cîrane bin ji Qamişlo tên, gundiyê me tên, zarokê biçûk tên. Ez ji war çê dikim. Dê ber xîra dê û bavê me bî. Erê bi xwedê. Ev çend sal in em bêjin tu jehrê dibirî? Xwedêkî 15 sal çêbûne. 15 sal. Ê berî wî gundî we kî hebû? Yeke Seyîd bû çû niha li Kurdistanê ye, ne li vir e ke hermet. Navê xwe çi ye? Hê? Navê wê çi ye? Navê Lamya bû. Seyîd bû. A a Sofiya bû. Erê bi Xwedê birayê. Destê te sax bê. Kemer ba te jî sax bê. Te got ê te nexweşiyê te çi rehet dike? Çi bi destê te rehet dibe? Tê birîn ha ez şehadeta mirîd min re bû. Ez li vê dê ez derziya li zaroka dixim, ez li mezina dixim. Karê min tamrîd e. Ez şolê xwe karê min ev e. Îro ez hatime gund ev 15 salê min ez derziya li zaroka dixim û li mezina dixim zilama tev de yanî. Yanî weke textorekî di nava de me. Û niha jî ev çar pênc salê xeswa min wefat bûye şixulê xwe kire destê me de. Çi karê wê çi dike xweswa? Karê wê nake zarok xwe tê bi xwarinê dikevê. Bi xwarinê dikevê xwarina giran ku bi xwarinê dikevê em destê wana difirkênin û em bêhn dikin. Wextê ku xwarinayê giran bê cih de em dibê her bibine wê bişon. Ji ber ku goyî neşon cih de dikevê hestûyê însan de însan dihelê hey wefat bibe jî ha. Ku ew nexweşiyayê ku giran bû kete hestû de zehmet e. Wextê bîdayetayê bê wextê em bêhn dikin wextê hê bîdayetayê bê jî em dibêjinê de her bişo hê hê bîdayeta wê ya. Yani ew çi nexweşiya ne? Çawa Nexweşiya xwarinê dikevê laşê însan dikevê hestûyê însan de. Yani ha xwe zarok ku xwarinê dixwî, bi xwarinê dikevê hey şîrê dê ku diyê de dê tişta dixwî, bi şîrê dê dikevê, dikevê hestûyê zarokê de. Yani em bêjin temenê zarok biçûk yani wê demê. Zarokê biçûçik. A zarokê biçûçik. Ku xwar ku şîrê dê dixwî, ku bi şîrê dê ket xwarina ku dê dixwî, wek niha em bê îro merge xwariya zaroka wê nake teb'an şîrê dê dixwî ji ew merge belkî giran bî. Be'cenê reşî biraştî giran e. Tiştê wilo. Yanî gerek dayik nexe wê xwarinê. Divê divê heya wê ji wê xwarinê hebê û hezera xwe bike bi tedbîr bixwe û xwarinaya nîzamî bê ji bo ji bo karibê zaroka xwe. Şîrê xwe bide zarokê xwe tişt nebê. Û tişt nebê. En çay û nan bixwe çêtir e wê xwarina giran bixwe û sedê li zaroka xwe bike. Yanî gundê we hû çê dibin kes. A çê dibê ev ev gund hemû ser destê me ye. A xeswa min wefat bû pênc salê kire destê min de ez û zilamê xwe her du jî zaroka gotê cema em destê nabîhin dikin wextê bi xwarina giran ketiye cih de em dê bilehiqa wê nabî Çawa zar mesela em ê jî na destê min. Destê te ez ê firkênim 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 û ez ê bihîn kim wextê a a ez bihîn tê hey îhtîmala bihîna etir bê lewantoy bê jî a hey îhtîmala bihîna Behcana yanî cih de em bêhn dikin em dilehizên û bêhna vê xwarinê vê xwarinê ye aa cih de em xwarinê nas dikin. Navê xeswa te çi bû? Xeswa min navê Hediye Hemzayê Birhîm bû. Ji Beyandûr axayê gundê Beyandûr bû. Rehma Xwedê lê bê. Di gund de em bêjin başqe we her kes heye? Ev nakê bû û wextê ku zaroka wextê zaroka nexweş dikevê cih de yek li cem me heye em cih de em dibê her bişo. Cem me ye va gundiya me ye taliya gund e. Ew nakê zaroka dişoyê û dermanê bîrovê destê wê de heye, hemû tişt destê de heye. Navê xwe çi ye? Navê Fikriya ye. Fikriya. A, Fikriya. Yanê bine temaşevanê me bi rastî jî gelekî em bêjin yanê di gunda de çawa em bêjin dayik destê wan nexweşî rehet dibê. Yanê bine gelekî gundî xweş ne, gund xweş ne. Bi rastî jî dema me re ji gund derdikevê Yanî mera ji winda dibe li bajara. Yanî gunda her kes alî hev dike, her kes alîkarî hev dike. Bi nexweşî dibe, bi cîrantî be, bi kar dibe, her kesî alîkarî hev dike. Ehlê gund hemû weke malekê ne. Yanî xwe bira ne. Ne weke ehlê bajaran. Ehlê bajar her însan ji xwe re ye. Nifsî nifsî ye. Bes ehlê ehlê gundî ya xwarina wa yek e, mala wa yek e. Tev de bi hev re rûniştî ne, te dibê ino malek e yanî ferqa neqeba vê û cîran cîran ji hev nîne. Baş e. Gelek spasiya we dikim. Ji xwe em digihên dawiya bernama Axwelat. Spasiya te jî dikim. Bînerên ezîz em spasiya we jî dikin. We heya niha wî li ber ekranê bû li we li me temaşe dikir. Me bi hev re vê gunda jî nas kir. Gundê Şûbanî. Ne Şûbanî Naîf. Bi xatirê we.